Belê hevalino roj baş ji we re ez îro hinek poğaça çêkim. Ev poğaçayê ku bi usûla me dayê men tim em me bi vê usûlê çêdikir em çi dikevê nav de hevalino. Qedehek rûn kîjan rûn bê? Qedehek ne timam. Min tişe nekir min got bera gelkî zêde û bi rûn jî nexweş in. Zeyt. Kîjan zeyt bê? Veno qedehek mast. Hêkek zirka wê û hêkek û spîka vê hêkê ez ê xime nav de. Kevçîkek xwê heta hinek yanî kevçîkê xwarinê. Ez ê di tepsîne hevalino çêkim. Kevçîkek ya ku hevîr dormênê dibe qebartme tozo. Kevçîkek dagirtî di tepsînin hevalino. Ev çêkirin ya di tepsîna ye. Ez ê va tiştê xwe lev dim. Ev poğaçê me ev ji yanî ji wextê tê bîra min ve me bi vî rengî çêdikirin ne bi hevîr tirş qebartme toz û ê bi hevîr tirş şiklekî dî çêdibe yanî bi rengekî dî çêdibe ê me Keyfa min pir ji war nayê ew ji ber ku hevîr gelek di war de dimênê. Pir diwerimê û wisa hevîr dimênê. Ver li bê çend qedeh wê kevinê de em ê li wê gorê yanî weke şeş qedeha gerek bikeviyê de ê vêce Ev didu. Ji ber hêka ji bo ard yanî dûr de piskirêk hinkî derdikeve weke hevdû naderkeve. Ev bû sisê. Ev bû çar. Ez ê pênca stirihim û ez ê nerimbûnayê meyzînim. Ev bû pênc. Ez ê vê dagirim. Çiqas me jê xerc kir wê hingî xuya kî. Hevalno hinkî keyfa min ji vanîlya re ji bihna wê tê. Pakêtek vanîlya jî ez dixime nav de. Rihna ez ê ya şeşa jî ximê de ev bû şeş. Ez ê bi dest dest bikim hevalê. Yekî ne gelekî hişk ne gelekî ner. Barê me xweşik tevlî hevdu bûbe wek ku baş çêbû ha şeş qedeh weke ku baş çêbû. Em ê wisa stirhin heya ku Belê hevalno me hevîrê me bi vî rengî çêbû. Xwaçê xwe me jî yanî şekil bi vî şekilî ez çêdikim. Gelek şikilayê me re karê çêbikê. Yanî bi vî rengî. Pir zehmetî jî min nabînim pê re. Karin ser destê xwe jî vekin. Hinek qeşar e, hinek panîrê malê ye. Panîrê malê ez hinkî hindikî diximê de piçikî şorbûnî pê re heye. Ji bo na wilo ez hinek qeşar dixime nav de. Ser sêniyê jî çêdibe, bi destan jî çêdibe. Vî rengî. Ego bixwaze bexdûnis di nav paca de xweş e, temayê xweş dike. Meyzî. Belê heval no vî rengî çêbûn yanî êgo bixwaze ji xwe re û karê şekil bi çawa wê bidiye de çilo çê bike karê çê bike. Ez eynî wisa me ew kaxeta bi rûn jî nexistiye dê yaxlî kaxete dibêjin me ew jî nekire binde yanî cara ku nebe çê dibe yanî wisa jî. Gerek nake me re serê xwe zêde bêşêne. Em hij reşreşkê dikin, em dibêjinê de reşreşk. Kunciya jî ê ku bixwaze karê lê bike. Rengî. Ez ê ev ji min hefirinê. Heya çê bibe. Belê hevalno poğaçayê me bi vî rengî çêbûn. Poğaça ne pir xweş in û min ti yanî pir te'b jî min pê re nedît. Min serê xwe gelekî zêde neêşand jî. Efiyet be ji me re jî û ji we re jî.